Teqîneke bihêz li bajarê Girêspî rûda û di encam de hejmarek kes navbera kuştî û birîndar de bûne qurbanî. Rûpela Encûmena Xwecehî ya Girêspî belav kiriye ku îrûdanê sibehê teqînek bi rêya tombêleke mayînkirî rûda û di encam de 3 kes hatin kuştin û derdora 20 kesên din birîndar bûn. Roja 17 vê mehêjiyê teqîn lê nêzîkî dibistana El Elî Baciliyê ya gundewarê başûrê Girêspî hat encamdan û di encam de hejmarek kes birîndar bûn serbarî ziyanên madî jî. Di heya me çend rojinborî de hejmarek teqînên din jî rûda bûn, yek li nava Girêspî û yek jî li nava bajarê Babê gundewarê Helebê û teqînek li bajarokê Silûk yê gundewarê Girêspî jî. Roja dehê vê mehêjiyê li bajarokê Silûk yê bakurê gundewarê Reqayê teqînekê di rêya otombêlekî bûmreşkirî li pêş nanxaneyê El Cebrê hat encamdan û nêzî 10 kesan hatine kuştin û birîndar bûne. Roja doyê vê mehêjiyê teqînek tund bajarê Girêspî hejand. Di encam de 13 kes ji sivîl û çekdarin hatin kuştin û derdora 3 kesên din jî birîndar bûn. Her du bajarên Girêspî û Serêkaniyê û gundewarên wan piştî encamdana operasyona binavêkaniya Aştiyê ya Tirkiyê ku roja nehê meha Bûrî dest pê kir, ketin jêr kontrola artêşa niştîmanî ya Sûriyê ya bi ser opozisyona Sûriyê ve.